Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan got de hingavên yasayî bên avêtin li dijî çalakiyên aşkere û nehînîyên medyayê ku bi armanca têkbirina nirxên moralî û niştimaniyên welêt dibin li gor Erdoğan. Axaftinên Erdoğan ji aliyê rexnegiran ve wekû nîşana fişareke din ya hikûmetê li dijî dezgehên medyayî tê temaşekirin. Ew dibêjin Erdoğan dixwaze bi kiryarên wiha opozisyonê bêdeng bike. Ji bo agahî bêhtir divê derbarê de niha peyamnêrê me li Enqere Eyyûb Demîr bi Riya Skype bi me raye. Dembaş Eyyûb, ev axaftinên Erdoğan li ser erdê çawa hatin wergerandin? Teksal vek teji amaje ki rastî ev gelele weşana çapemeniye li Tirkiye em dikarin bêjin ku ji aliyê desthilatiyê va dibe ku hate erêkirin lê aliyê opozisyonê da an jî gel da nayê erêkirin ji bo ku ji xwe zagona bingehîn ya Tirkiye jî diyar dike ku azadiya çapemeniyê di çi xetê da gere biçe çawa şikil bigire li ber vê jî ana him opozisyon û him jî rêxistinên demokratîk bersek nîşan didin ji xwe baroya Tirkiye ya yektiya baroya Tirkiye jî serî li dadgeha bilind da ji bo ku ev gelaleya hanê bê îptal kirin sedema wî jî ew e ku ji xwe dibêje ku yanî baro dibêje ku zagona bingehîn ya Tirkiye çapemeniya Tirkiye an jî çapemenî çawa azede bi çi şikliye bi çi awayeye ji xwe di bingeha zagona bingehîn da xwe diyar dike hewce nîne ku wek em bêjin geleleyeka wiha bênivîsin ji bo wî jî serî li dadgeha bilind da ku ev geleleya Erdoğan an jî serokwezîrên Tirkiye bê îptal kirin di aliyê din da jî rastî opozisyon jî bertekê mezin didin dibêjin ji xwe çapemeniya Tirkiye sedan heştê ana dibin destilatiyê de jî digire yanî prêwan nêzî destilatiyê ye yê ku hinekê azadin dixwazin ku ew yê azad hinekê ser wan da çewsendineka din derxînin belê Eyyûb yanî hinek raporan behsa bêhtirî wê jî rêjeyeke bêhtirî not sadî jî kir ku dibin bêjin yan desthilat kesên di nav desthilatê de xwediyê wan dezgehan yan jî ew dezgeh nêzîkî hikûmetê ne divê derebarê de hinek rexne li opozisyonê jî dibêjin dibêjin lawazbûna opozisyonê ew sedemek yanî desthilat em bibêjin Erdoğan û partiya wî AK Partî dikare be tiştê wiha zêdetir bike divê derbarê de lawazbûna opozisyonê yanî li ser erdê çawa tê dîtin Beli wek te jî diyar kir rastî ev gotin jî li vir tên qise kirin ji bo ku heke dibêjin opozisyon wiha lawaz xwe diyar neke an jî beramberî desthilatê bikaribe şikleke derxîne pêş destilatî jî wê nikaribe ew qas ser gel da an jî ser hin rêxistinên demokrat da bê yanî viyalî de jî opozisyon tê rexnekirin lê aliyê din da wexta ku em temaşe dikin rastî ji xwe çapemenî li Tirkiye dibin zor û zextekê da derdikeve pêş ana ji tiyî zêdetir nêzî çilî kes di girtingehan da rojnamevan hene hêjî rêxistinên rojnamevanî ser wana disekinin dibêjin ku pêwîst nîne ku ew kesê ku ana di girtingehan de ne cî bigirin an jî li wê derê bisekinin mafekî wan hatiye bin pêkirin di vî warî de jî opozisyon nikare zêde dengê xwe derxîne lê tevahî gava Eyyûb dema em behsa opozisyonê dikin em behsa opozisyona Tirkî dikin yan opozisyona giştî dikin yan divê derbarê de ti ferq û ciyawazî navêna opozisyona Tirkî û ya kurdî de heye li Tirkiye Yani waha bêjim yani tedî hemû tişt bi Tirkiye ve girêdaye ji bo wî jî opozisyona kurd yani em dema didin berçav HDP an jî hin partiyên kurd derdikevin pêş an jî rêxistinên ku nêzîkî kurdan e derdikevin pêş lê tesîra wana li ser siyaseta Tirkiye em bibêjin zêde derdikeve pêş nîre rastî di warê siyasî da hin tiştan zêde derdixînin lê aliyê din da mesela opozisyona Tirkiye gelek parti hene mesela CHP ye partiya başe ye partiya deva ye gelek parti gava ben bahe budun li vi ali da tişteki derxinin peş dikarın tesir eke li ser gele Türkiye ci çevirkin di vi ali da opozisyon gelek lavaz disekne rakhne zede di vi tipi da derkevin li di aliye din da ji jukwe zagona bingeyin ya Türkiye ci xeta çapemeniya azad çiye çinine servi tevahi diyar kirye li heke yani vi ali da jukwe di nakokiye derket Heke bir şekli rehis embejin destilati nezi ki çapyameniye bebe zagona dingehi gibi pedike servici şu kadar var ya yani ki dezgehin medyayin kurd bihtir le Türkiye hene ko aki berbe çav kardiken yanji buna armanca destilata Türkiye yani emtenid ve derbari da bahsa fışarın kule ser medya Türkiye opozisyona Türkiye Türkiye'deki ne yaz kurdi diken yani çiçeki kurdiji bir rastar rast ketibin ve bandora böyle
Jihwe medya kurdi demin berendaji disa gelale ekler xistin çıkas medya kurdi leser ifers yani internete be leser weşana endiviski be anji weşana satellite be prewan jihwe hatan kadehe kirin. Yani takriben pensit zedetir tişeki usta derketi bu. Gelek tiş hata kadehe kirin. Hayana hacı jihwe devi vari da peşketin ekçeyine bu. Yenku heneci Teruanda anadlı Türkiye jihwe zoru zehtek derdikeve peş. Yani embejin nüçeye geçirdik. Tehudit ku ser ev rojname ile kemşandın ekçe bu. Zelal bu peyemleri meyelli Ankara Eyüp Demir Galaxy Pass. Pass.